Doktorekî Kurd, bijîşkekî Kurd ji bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê di borda Sûriyê de li ser pisporiya nexweşiyên hinavan li ser asta hemû Sûriyê yekemîn derket. Doktor Xoşnav Ozkan e di îmtîhanên borda Sûriyê de li ser nexweşiyên hinavan bi pileya gelekî baş, pileyeke gelekî baş yekemîn derketiye û 22 doktorên Sûriyê tê de beşdar bûbûn. Doktor Xoşnav Ozkan sala 2007an derbasî Kolêja Pişîşkiyê ya Dibistana yan jî ya Zanîngeha Helebê bûye. Sala 2014an jî bi dawî aniye û 25 Şibata 1988an jî li gundê Sindoqlî li Dirbêsiyê ji dayik bûye û niha birayekî wî jî diktoriya zarokan dixwîne. Diçime Hesekê Doktor Xoşnav Osman Oskan pisporê navan mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî û bi rastî kêfxweş bûm. Pîroz be ku tu li ser asta hemû Sûrî yekemîn derketî. Çawa dikaribûyî bibî yekemîn Doktor Xoşnav? Ser sera û ser çava Dilbixwîn spasiya we dikim, spasiya kanala Rûdaw û bira dost Azîzî û tu jî. Bi rastî teqrîba vay ev dengê baş tê baş tê we ne wilo? Gelekî baş tê. Deng baş tê? Gelekî baş tê doktor. Tamam. Teqrîban va 24 sal çê. Tamam 24 24 sal çê bû teqrîban ji xwendinê. Yani 12 sal merhela ibtidai û edadî û sanewî û jamia jî ew jî teqrîben 6 sal û ixtisas ew jî 6 sal teqrîben 24 sal 24 sal ji xwendinê çêbûye. Ekîd te'b jê re lazim, xwendin jê re lazim e. Yek hedefekê dî bi pêşiya xwe wê bigihêje yani. Doktor meselen di van rojên giran de yanî korona heye dizanim yanî te çawa dikaribû di vê zehmetê de yekemîn derkevî? Yanî di van rojên zehmet de ku piranî zanîngeh, dibistan têne girtin, problemê çûn û hatinê hene, problemê kar hene, problemê temwîl fînansekirinê hene. Yanî yek van van astengiyan hemû derbas bike li ser asta welatekî weke Sûriyê yekem derkeve ne tiştekî kêm e bi rastî. Rast ew ne bes korona tade li me kir, krîza Sûriyê jî bi xwe tade gelek li me kir. Yani ji 2011 de krîza Sûriyê hebû. Belê. Tê bala min sala em gihaştin sala pênca riya Helebê wê çaxê qut bû ez zanîngeha xwend wê çaxê. Gihaştin sala pênca rê marê wan qut bû DAIŞ ser rê hebû. Em ji xwendina xwe jî qut bûn teqrîba salekê em neçûn em neçûn zanîngehê. Piştî salekê heya me çûn ezmûn qedima Helebê. Kî tengayî hebû mersela avê, mersela kehrebê. Ana helê piştî berîn îmtîhana çara bû dewret nîsan ala esas me qetiban dibaya ji ew jî ecilandin bi sebeba korona ew jî korona jî hat ew jî tadayî û zehmetî bi ser me dihat ew jî tadil me kir şû teqrîba du meha me îmtîhan hatin ecilandin ew jî gelek tadil me hatibû. Te behsa korona kir doktor, piraniya kesên ku bi korona re mijûl dibin piraniya wan doktorên doktorên hinavan in. Tu çi nesîhetê li xelkê dikî ji bo ku xwe baş ji vê vîrosa korona biparêzin? Ekîd ana gelek alem zanin yani bûyî ew dibê bûyî xuyayê xelkê gişê re bûyî xuya yani alem bê va teqrîba korona ji meha ji meha 12 de û ji meha yekê de alem giş gelek zan mewduê paqijiyê mewduê desta mewduê dûrî hev bin nêzîkî hev nebin maçî hev nekin destê hev nekirin vana gelek darûrî yani لازم ev tiştana وسائل وقاية yani. Belê. Doktor gelek doktorên me çûne derve jî. Zanî yanî çima ez vê dibêjim? Meselen li derve gelek zehmetiyan dibînin. Meselen li welatê xwe li Rojava doktor bûn, xwedan eyade bûn yan xwedan nexweşxane bûn yan nexweşxanan de kar dikirin. Neçar bûn koçberî derve bibin. Li derve zû zû ew mecal, ew fersend bi dest wan nakeve. Yanî weke li welatê xwe nikarin karê xwe weke doktor. Yan jî weke parêzer, avokat berdewam bikin. Hûn hejmareke baş ya doktorên ku li welat mane û xizmet dikin hejmareke baş mane? Rast e. Destpêka destpêka krîza Sûriyê gelek hevalên hevalê me ê zanîngeha Helebê ya zanîngeha Şamê gelek ji wan derketin wê şaxê sînor wan vekirî bûn. Gelek ji wan bi alî Elmanya çûn. Piştî wê teqrîben 2014 ez gelek alim gelek derketin. Tê bala min xwe ez çûm nexweşxana Şamê wê çaxê ez û hevalekî xwe tenê bûn yanî. Rast. Defa me yek em di du bûn. Hevalê me giş derketibûn ji derve. Bi xwedê em man em derneketin ême. Em êm man em derneketin û Baş kir te. Doktor Xoşnav te bi rastî Elemetnî baş. Bi ya te baş kir te tu derneketî û hêvî dikim kesên weke te nimûneyên weke te di nava Kurdan de gelek bin. Û her demê yekem bin û careke din pîroz dikim û li ser xêrê be. Doktor Xoşnav Ozkan, pisporê hinavan ku li ser asta Sûrî yekem derketiye ji Hesekê mîvanê me bûyî.